Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzê min Salih Demîcer bo bînerên hêja. Em di vê xeleka nû ya bernameya Heftreng de hejmarek din ya mijarên hunerî û çandî ji we re pêşkêş dikin. Bi hêvî ne ku bi dilê we bin. Em ji Amûdê û raporteke peyamnêrê me Zana Omer dest pê bikin. Zimanzan, nivîskar û wergêrê Kurd yê navdar Deham Ebdulfetah ku li dirêjiya temenê xwe xemxurê ziman û rêzimana Kurdî ye, dibêje rojekê wî hemî nivîsên xwe yên bi zimanê Erebî şewitandin û soz da tenê bi zimanê Kurdî binivîsîne. Zana Omer serdana wî kir û ev raport amade kir. Li dîdara zimanzanekî weke Deham Ebdulfetah de dem sînoran nas nake. Civata wî ya xweş nîşana wê yekê nade ku êdî di payîza temenê xwe de ye. Ebdulfetah bi hiş û hizrê xwe di serdema Melayê Cezîrî, Celaledînê Romî û Elxeyyam de maye. Mîna ku ji wî nifşî be. Lê demê wî di serdema me de daniye. Tu jiyana wan dixwînî dikeve hûn dikeve hundirê wan ruhê wan de ew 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 mirovana ez ez nikarim xwe ji wan xilas bikim ha yanî wextê ez diaxivê wextê diştexilê çawa dijiyan çawa jiyana xwe derbas dikirin çawa dinya lê dinyayê dinerîn çawa ev mesela hanê gelekî muhim bû cem me ha heya niha ji melayê Cizîrî ez çiqasî dixwînim jî min yanî bi rastî jî ha hê jî ez nakim gelek Gelek mebesta wî ne bê çi. Di salên şêstî de dest bi nivîsandina bi zimanê erebî kir. Di rojek payîza 1976 an de ew li navendeke çanda erebî li Amûdê bû, bûyerek diqewime. Bi xemgînî vedigere malê, ew bûyer dibe sedema guhertineke mezin di jiyana wî de. Ez nizanim çi fikre bû, ji ku dihat, ez aciz bûm ji wê derê. Ez hatim malê min pirtûkxana xwe Çi tiştê min nivîsandibû bi zimanê erebî? Çi tiştê min nivîsandibû? Yê destnivîs û yê hatibû çapkirin di rojname û kovarê de. Min giş li avê hewşê li wê hewşê kom kirin û min hinek mazot anî birre ser wan da kom bi kûlo bû û min vê min agir pê xist. Min şewitandin tev bêhna min wilo fire bû ez hatim malê ka Kan û min sûnd xwe ne so min soz da xwe ku ji îro pê ve ne tiştekî pir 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 giring be ez bi zimanê erebî nema dinivîsim. Deham bi ciwaniya xwe bi nexweşiyeke çavan dikeve. Çavê wî pir lawaz dibe. Ev ji bo hezkirekî nivîsandin û xwendinê mîna mirinê ye. Lê Ebdulfetahê ciwan Zora nexweşiyê dibe. Ji wê demê de li kêleka pînos, qaxiz û pirtûkan ev mezinkera xwendinê hevalî wî yê nêzîkî 60 salî ye. Hey surê min nesix kirî. Yanî çawa wê rojek bê ez ê nikarim bixwînê, ez çawa nikarim. Ê bi demê rihê dê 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 bû tiştekî yanî asayî yanî xelas qedera me ev e divê ez baweriya xwe bibînim Qedera me ev e dê ez hesabê wê rojê bikim, ez ê çawa karibim rûnenêm yekcarî. Pêştir salan min li Tirkiyê man. Çiqas geriya lê her car li Amûdê vedigeriya. Mîna ku koka wî ya rewşenbîrî û kurdewariyê be. Gelo Amûdê ji bo wî çi ye? Yanî ana ez ji xwe carna dipirsim eger ez ne li Amûdê hewqa emir min li Amûdê ji şara sala 60 û 8 sala 68 sal ez li Amûdê me heya roja îro ge ez ne li Amûdê bê ma ez ê ez ba ma. Deham Ebdulfetah di sala 1942 an de li gundê Belê yê Amûda Rojava ji dayik bûye. Xwendina xwe heya lîseyê li dibistanê parêzgeha Hesekê qedandiye. Piştî wê ji bo xwendina beşê ziman û wêjeya erebî berî dide zanîngeha Helebê. Nêzîkî 25 salan mamosteyê ziman û wêjeya erebî kiriye. Paşre berî dide zimanê kurdî û ew yek ji zimannasên kurd yên herî giring e li ser asta kurdan. Bi xwedî neh berhemên nivîsandinê ye. Helbest, werger û xebatên ser zimanê kurdî. Di 80 saliya xwe de bi xwedî giyaneke ciwan mîna mirîdekî di hucreya Melayê Cezîrî de be. Hîn jî dixwîne. Çerx û dewran dewrê gerdûn gumbedê mîna nebû erş û kursî hêj di mexfî bûn di kinza qudretê. Zana Omer Dengê Emerîka, Amûdê. Nivîsandina bi zimanên erebî, tirkî û farisî di nava kurdan de diyardeyeke kevn û nû ye ku di wê derbarê de du nerînên ciyawaz derdikevin pêş. Yek dibêje nivîsandina bi zimanên din dewlemendî ye ji bo kurdan û ya din dibêje ew zimanê kurdî li paş dihêle. Ez ê vê mijarê bi Delîl Doxar re gotûbêj bikim. Delîl derçûyê Koleja Ziman û Wêjeya Kurdî ye di Zanîngeha Rojava û niha jî li wir mastera xwe li ser zimanên kevnar ên herêmê dike. Mamoste Delîl tu bi xêr hatî Dengê Amerîkayê. Tu li kîjan aliyê vê argumentê yî? Mebesta min nivîsandina bi kurdî û zimanên din ji aliyê kurdan ve. Silav ji bo we ji bo Dengê Amerîka û hemû bînerên Dengê Amerîka ku aniha li me temaşe dikin, silavên bi kurdî ji wan re. Derbarê mijara ku we anî ziman de, Elbet gava ku ez bêjim ez kurdek im, elbet ez ê alîgirê kurdiyê bim, alîgirê zimanê kurdî, xwendina kurdî û nivîsa kurdî bim. Ji bo wê ez li vî alî disekinim, aliyê nivîsîna bi kurdî, bi zaravayên ku ez pê diaxivim, zaravayê kurmancî ye. Li gor vê yanî ji bo vê yanî di xebata xwe de, di jiyanên xwe de, di dawistandinên xwe de Ez di kêleka nivîsiyê xwendina bi zimanê kurdî ve û li gor wê jî yanî bi salên dirêj ên li gor ezmûna min a jiyanê min bi zimanê kurdî nivîsandiye anha jî di dema anha de nivîsê min, xwendina min, lêkolînê ku ez amade dikim, gotarên ku ez dinivîsim, xwendina min a masterê ku anha ez amade dikim ew jî hem bi kurdî û hem bi armanca dewlemendkirina Nivîsîna kurdî û pirtûkxaneya kurdî ye. Baş e mamoste, yanî eger wiha bê ez dibêjim renge hêviyeke mezin di nava kurdan de bi giştî heye ku li zimanê xwe vegerin ku zimanê kurdî bêhtir dewlemendtir bibe. Lê tiştê em li rastî li ser erdê dibînin hinekî ne wiha ye. Yanî zimanên xelkên din ev ên ku em dibêjin kurd bi wan re dijîn li van çi erebî be, çi farsî be, çi tirkî be ew hîn li nav kurdan desthilatdar in. Yanî eger ev dilxwazî heye çima ew hîn desthilatdar in? Li kolanê tu tu tabloyan dibînî, tu her tiştekî dibînî bi zimanên din in. Anha derbarê vê mijarê de ez dixwazim taybet ji bo Rojava bêjim. Di aliyên wê hene. Aliyek wê helbet siyasî ye. Ji ber qedexekirina zimanê kurdî, axaftina bi zimanê kurdî. Ev di derûniya kurdan de hate peytandin. Qeyûmê roja îro jî bandora wê heye. Ev aliyek wê ye. Aliyek wê yê din ji ber ku bi giştî nifşê me, nifşên beriya me bi giştî bi zimanê erebî bûn. Kurdî tenê di goşeyên pir biçûk de dihat perwerdekirin lê kesekî nikare wê perwerdeya eşkere jî bike. Ji bo wê aniha zimanê serdest bûye zimanê erebî. Ji ber hem zimanê desthilatê bû hem zimanê perwerdekirinê bû bi giştî van nifşa serdî. Baş e mamoste ez vê yekê tê dikim bes em niha dizanin ku em bibêjin li Bakur Rojhilatê Sûriyê zanîngehên kurdî çêbûne tu bi xwe jî derçûyî zanîngeha Rojavayê yanî ev salên dûr û dirêj in ku kurdî îdî li wê derê divê desthilatdar bûye yanî ez behsa deh bi kêmanî deh salên borî dikim di van deh salan de Çima ew tiştên ku dihatin xwestin ew ên ku em behsa wan dikin bi rojane pêk nehatin? Yanî hêviyê hêviyên we di vê derbarê de çi ne? Elbet gava ku em behsa derfetna deh 12 salan dikin, elbet rêjeya ku anha li zimanê kurdî tê bikaranîn, elbet rêjeyeke em wek kêm em dibînin. Gereke ji wir ji wan bêhtir ba. Sedemên vê yekê wek min gotî aliyek wê hîn jî nêrînên wiha hene ku zimanê kurdî ne zimanê zanistê ye an jî dibistan, peymangeh, enstîtû û zanîngehên bi zimanê kurdî yan jî girêdayî rêveberiya xweser ji min got danpêdan pê tune ye. Ji bo wê ti paşerojek wê jî tune ye. Nêrînek bi vî rengî heye. Ama aliyên din jî hene hîn jî yanî pêşketinin çêdibin. Em ê jî bi temamî pêşkeftinine hene lê rêjeya wê gereke ji vê bêtir bê. Ev ji xwe di serî de yanî ez bêjim her çiqasî Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hewldanê xwe dike program û aliyê xebatên perwerdeyê dide meşandin lê hîna jî berpirsyariya destpêkê li ser milê wê ye. Wekî din saziyên me yên rewşenbîrî, kesayetên ku rewşenbîr in, nivîskar in, her wiha gelê me bi xwe jî ev berpirsyariya wan e. Ew em dikarin. Em vê wisa yanê bi pirsyarî di nava gelê xwe de bi heme aliyê wê be çim bêjin gelê sivîl çim bêjin aliyê me yê rewşenbîrî lawazî di pê de heye. Belê mamoste Delîl Dogan em spasiya te dikin ji bo beşdarbûna di vê bernameyê de mixabin hinekî deng ne baş bû lê dîsa jî me ji te tê digihiştin deng baş bû bimînî di nav xêr û xweşiyê de. Li bajarê Amedê Navenda Perwerdeya Muzîka Kurdî Ma Music bernameya Rojên Muzîkê li dirêjiya 12 rojan li dar xist û tê de mamoste û xwendekarên navendê tevlî gelek çalakiyan bûn. Merve yek ji wan xwendekaran e ku xwe di warê dengbêjiya devera Botan û enstrumenta ûdê pêş xistiye. Xecîcan Farqîn agahiyên bêhtir hene. Nûriye Atmiş ji Silopyayê hatiye û bi kelecanek li hêviya keça xwe Merve ye ku ew ê derkeve ser sahneyê û bi dengbêjiya herêma Botan kilaman bêje. Rêya Merve sê sal berê bi Ma Muzîkê ketiye û ev dimen jî ji bernama Şeva Derçûyînê a şagirtên Ma Muzîk Centerê ye. Salekî di saziya Silopî de min cî girt wek jinekî. Ez tenê bûm û hin hevalên din jî hebûn. Piştî wê ya min Ma Muzîk nas kir û min pir xwest ez werim Ma Muzîkê perwerde bigirim. Û bi kurtasî ev sê sal e li Ma Muzîkê me û perwerde dibînim. Keda mamosteyan pir pir zêde ye. Spasiya wan jî dikim. Pir alîkar bûn ji bo me. Me jî pir ked da ya rastî. Merve û dayika wê pir kêfxweş in. Gel insana ku keçik e û hînê çira rêkî û nerêkin û hîn rêkî welatê xerîb o. Ema me got na em got ku ê xwe nede kesê keço madem dilê te ser e û keyfa te ser e te li vê tu çêbî ji xwe re bixwîne ku ê xwe nede kesê. Xwendekarên ku di dereceya akademiyê de li ser muzîka kurdî hatin perwerdekirin derçûn û dîplomayên xwe wergirtin. Merve û hevalên xwe li vê senterê fêrî enstrûman û teoriya muzîkê bûne. Bala Merve li ser ûdê ye. Êvî Xortê jî li ser piyano ye ku berhema Erik Satie a Cînosî bi serkeftî lê dixe. Mamoste Ramîn rojhelatî ye û pisporê santûrê ye. Wî anî ziman, muzîk rêya herî baş e ku çand û muzîka kurdî zindî bimîne. Ev ji me re hewce ye. Ew dosyeya ku destê hevala de dibînin ew e encama akademiyê. Notaya wan serî heya dawî bi xwe hatiye nivîsandin, bi xwe aranje kirine, bi xwe û wan pêşkêş jî kirin. Di bernama Rojên Ma Muzîkê de zarokên temenbiçûk jî derketin sahnê û dayikê wan pir kêfxweş bûn ku zarokên wan bi kurdî hatine perwerdekirin. Mamoste Hêlîn dibêje, her sal hejmara xwendekaran zêde dibe. Erê malbatê me ji xwe têra xwe hene, em viya dibêjin, lê rûyên ku me nedîtiye jî, nayên nasîn jî ji aliyên me, me viya jî dît. Di 12 rojên Ma Muzîkê de li çar aliyê bajarê Amedê bernameyên rengîn ên cûr bi cûr çêbûn û dengê muzîka kurdî li bajêr olan da. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Dengbêjên bajarê Kobaniyê ji xwe re avahiyeke ji axê ava kirine da ku li hev kom bibin, şevbuhêrkên muzîkê li dar bixin û hunera dengbêjiyê ya ku her diçe ber bi nemanê ve diçe biparêzin û nifşê nû fêr bikin. Ridwan Bêzar ev raport amade kiriye. Kamilê Hesen dengbêjekî Kobanî ye. Li gel hevalên xwe di navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê de avahiyek ji axê ava kir da ku bibe cihê dengbêjan û komkirina dîroka deverê. Kamil ku yekemîn şevbuhêrka xwe di vê dîwanê de bi hin dengbêjên din re li dar xist, dibêje ku avakirina vê dîwanê ji bo dengbêjan pêwîstiyeke girîng bû. Ji ber ku ew êdî hest dikin ku ev cûre ji hunerê ber bi windabûnê ve diçe. Şevik min çêkir ez bi xwe pir kêfxweş bûm. Yanî tiştek yanî ez ez bi xwe hesiya min tiştek kirî. Mîvanê me jî hebû derva û pir kêfxweş bû. Milet jî pir kêfxweş bû. Însanî ku hunera xwe, kevneşopiya xwe biparêzê. Û tiştekî pirî ew xwe sewrak e. Sewrak e, sewrak e danê di di folklor de nehîşt dengbêjan nehîşt zimanê kurdî wenda bê. Avahiya Dîwana Dengbêjî gelek alav û amûrên kevnar jî yên Deşta Sirûcê û Kobanî li xwe digire. Ku komîteya avakirina wê balê dikişîne ku avahî mîna muzexaneyekê tê nîşan. Her wiha dê tê de gelek çalakî bên lidarxistin. Lê rastîn vê derkê him mala dengbêja tê naskirin, him jî wek muzexanek çiştî kevneşopî tê de hene, him jî wê tê de çîrok û helbest, çiştanok, mamik, zûgotin ew jî tê de werine gotine. Yanî ji bo zarokan werine perwerdekirin, çiştê ku mê kevn ji xwe bîr nekin, dîsa zindî bikin û bibêjin. Avakirina cihekî taybet bi şêwazekî kevnar ji bo hunera dengbêjî, dengbêjên deverê dibînin ku ji bo wan xilatek e ku êdî dikarin rojane tê de li hev kom bibin û vê cureya hunerê veguhêzin nifşên nû da ku bê parastin. Yanî gavekî xweş hatê avtine, hûn gihîştine astekî xweş e ku hîro dîwaneke hunermendan çêbê li bajarê me Kobanê li eno qaîdake zanebûnê, bingehekî zanebûnê hatê danîne. Wê cilê me pêşerojê rabe, wê rê bişopîne û di wê rê kevê fayda xwe pir e. Herêma Kobanê mîna hemî deverên Kurdan bi dengbêjî û dengbêjên xwe tê nasîn. Ku di riya dengbêjî gelek çîrok û bûyerên dîrokî hatine veguhestin û parastin. Kamilê ku bi dehan stranên dengbêjên kevn bi dengê xwe distire û parastiye, diyar dike ku ev ode dê ji bo hemî dengbêjan ji hemî pêkhatiyan vekirî be, da ku di navbera çand û dîroka gelan de bibe cihê diyalogê. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê. Bajar û herêma Wanê bi bedewî û xwezaya xwe cihekî taybet in. Kela Wanê ya kevn û behra Wanê dîmeneke geleke spehî derdixin holê. Tiştekî din ê balkêşê Wanê ew e ku her demsaleke wê ji ya din xweşiktir û ciwantir e. Arif Eslan ev raport amade kiriye. Herêma Wanê bi bedewiya xwe, bi xwezaya xwe ya cindî ciheke taybet e. Qeleha Wanê ya qedîm û behra Wanê ku bi dehan tonên rengê şînê xemilandiye, dîmeneke gelek spehî derdixe holê. Her sal gelek gerok bo dîtina delaliya xwezaya Wanê û şûnwarên dîrokî serdana herêmê dikin. Ev koma ciwanên Fransî ji bo dîtina Wanê hatine bajêr. Ez bi hevalên xwe re hatime Wanê ku gola herî mezin ya welat bibînim. Derdora me heme çiya ne û dîmenekî gelek xweşik heye. Dema em ji Tetwanê ber bi Wanê dihatin, ciwaniya behra Wanê tim bi me re bû. Wan bi rastî bajarekî pir xweş e. Em niha li ser keleha Wanê ne ku nêrîna min yek ji cihên herî xweş ev der e. Fenî û hevalên wê nêzî salekê li Stenbolê xwendekarên programa Erasmusê ne. Fenî dibêje ku ew piştî salekê li rojhilatê Tirkiyê bi dîtina bajareke evqas delal pir şa bûye. Erê, li heman bajarê hebûna jîngehekî rind û hejmareke şûnwarên delal tiştekî hêja û nedîtiye. Qeleha Wanê ku beriya sê hezaran salan ji aliyê Urartuyan ve hatiye çêkirin, li kêleka Behra Wanê ye û 5 kîlometran ji navenda bajêr dûr e. Pierre jî dibêje ku wî li ser dîroka Tirkiye û Kurdan lêkolîn kiriye û hatina wî ya vî bajarî hestên pir watedar li ba wî afirandine. Dema di nava van şûnvarên dîrokî de geriyam, min ev tiştên ku zanî dilê xwe de hîs kirin. Mirovên vê derê gelek sohbetxweş û mirovhez û kubar in. Loma ji ez bi dîtina van şûnvarên qedîm û naskirina gelê wê derê pir keyfxweş bûm. Yaşar Kurt ku ji Colemêrgê hatiye Wanê dibêje ku ew cara yekê qeleha Wanê dibîne û xwe wek di serdema dîrokê de hîs dike. Di dîrokê de ez her bêje ez çûme zemanê Osmanliyê, zemanê Urartoyê, zemanê me de me dewletiyê de. Sanki em ê çûyne wî devrî, wî zemanî. Pişta qela Wanê hêj belkû 600, 700 sala, 1000 sala berî nihe, hêj nihe jî di avan e. Em gelek hez dikin miletê tu yabancî bît, miletê tu şehrê te evraz bît, bêne vî memleketî bînin. Miletê me Kurd bên memleketê xwe bibînin, dîroka xwe bizanin. Bajarê Wanê herî zêde bi şûnwarên dîrokî yên serdama Urartuyan navdar e. Dîrokzanê Kurd Îhsan Culemêrgî di berhemên xwe de dinivîsîbû ku Urartuyan ne tenê bi avakirina qelehê her wiha bi co û alavên çandiniyê şaristaniya herî dewlemend ya deverê ye û piştî wan jî şaristaniyeke evqas bi zanistî û hunerî peyda nebûye. Mirov nizane gotinê Culemêrgî rast in an ne, lê rastiyeke berbeçav heye ku bedewiya Wanê hemî kesên ku têne bajêr matmayî dihêle û cindîbûna xwezaya herêmê di demsala havînê de hin rengîntir û xemilandî dibe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Zakrî Sesîm piraniya jiyana xwe li Bulgaristanê di şêwekariyê de derbas kir û ji sala 2004 an ve dema ku hate Amerîkayê, Zakrî naskirin û rêzgirtina civata Washingtona paytext bi dest xist. Tabloyên wî yên geş û rengîn ne tenê di gelek malan de lê di nivîsgehên hikûmeta federalî de jî hatin daliqandin. Xalid Fetah bêhtir zanyarî hene. Her ji dema zarokatiya xwe Zakrî Sasîm yan jî yê nasyar bi navê Zaxar di nav malbateka hunerdost de li Bulgarya fêrî bikarînana firçê û rengan bû. Bavê wî Nîkolay Sasîm ew ê li bajarê Bilovdîv ya Bulgarya dimînit yekem kes bû wî bi hunerê nîgarkêşiyê bitenasîn. Tevaya malbata min hunermend in. Diya min, babê min û ez li Bulgarya mezin bûm, her wiha li aliyekî ez Polandî me. Babê min jî hunermend bû. Li dema ez li Bulgarya me, me bi hev re karê hunerî dikir. Tabloyên wî ku bi piranî li ser avahiyên bi navûdengên Washington e, wekû avahiya Kongresê û Monumenta Washington di nav mal û ofîsên hikûmeta federal de hene. Zakrî dibêjit tevî ku ew nebûye demeke dirêj li Washington, lê hunera wî bal û piştevaniya xelk û karbidestên Washington rakêşa. Her ji sala 2004 an ez li vê derê me. Min gelek kes di nava hikûmetê de wekû endamên kongresî, sînator dîtin û gelek karên min di ofîsên wan de hene. Di destpêka jiyana xwe yanî de li Amerîka Zakrî berdewamî da hunerê xwe û tabloyên xwe li bazarê East Market a Washington DC nimayîş kirin. Ewî got, tabloyên wî li gor daxwazên ji wî têne kirin durist diket. Bi kirên karê min daxwaza tabloyên avahiyên Washingtonê dikin. Piraniya kar li ser vê yekê ye û eger karekî din daxwaz bikin. Ji berî 12 salan ewî kar weko hunermendekî profesyonel dest pê kir û bo wî yê bûye jêderekî jiyanê. Ev karê min yê sereke ye û jêder û dahatê jiyana min e. Zakrî hunerê xwe bi du coran pêşkêş diket, nîgarkêşiya li ser kanvas û nîgarkêşiya çapkirî. Ew dibêjitin, Vîstefal bûyî derfetin bo nimayîşkirina karê wî yê hunerî û herwesa dahatê jiyanê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Bêmaf Beyrî keça şanzdeh salî berî şeş salan li navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê li Kobanê tev koma dîlana Kurdî bûye. Piştî ku wê xwe di warê dîlan û govenda Kurdî de pêş xist, niha hewl dide zarokan fêrî govendê bike. Berpirsên Navenda Baqî Xido didin xuyakirin ku çanda xwecihî li Kobaniyê dibê were vejandin. Vê raportê bêhtir zanyarî hene. Rîmaf Beyrî keça şanzdeh salî berî şeş salan li Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê li bajarê Kobanî tev li Koma Dîlana Kurdî bû û dest bi gera xwe ya di cîhana gelerî de kir. Rîmafê Piştî ku xwe di warê dîlan û govenda kurdî de bi pêş xist, niha hewl dide ku zarokan perwerde û hînî govenda kurdî bike. Ji xwe piştre jî mamosteyê me govendê komek zarokan da min. Ez niha koma zarokan perwerde dikim. Ji bo ku koma zarokan ew jî yenî komek me zarokan jî hebe. Ji xwe ev pênc sal ez koma govendê de me. Min pir ji govendê hez dikir. Govend rih e eger ku rih yanî tu jê hez bikî tu dikarî bikî. Min ji govendê hez dikir. Malbata min jî min re bû alîkar. Wekî li tevahî Kurdistanê, herêma Kobanê jî çand û zargotina xwe bi dîlan û govendên reng û reng dewlemend e. Hînkara dîlanê Fatma Xelîl dibêje ku govend û dîlanên kurdî nifş bi nifş hatiye vegostin û bûye beşeke bingehîn ya nasnameya kurdên Kobanê. Govenda Kobanê ji xwe parastina çanda kurdî ye. Yanî çawa. Parastina çanda kurdî ye, bi çanda xwe û bi dîlana xwe tê naskirin. Yanî em dikarin bibêjin yekemîn balê xwe pê dikî her gelekî derekê baz dide, dîlanê xwe digire, Cizîrê de bigir, ji Hesekê de bigir, ji Kobanê de bigir, her kesî bi govendê wî tê naskirin. Pisporê Folklora Kurdî Osman Elî balê dikişîne ku çend taybetmendiyên dîlan û govendên herêma Kobanî hene ku her yek ji wan aliyên jiyanê û bûyerên cihrengî nîşan dide. Ev taybetmendî di warê rîtm, livîn, cil û bergên ku têne bikaranîn de diguhêrin û di nav xwe de jî mîna dîlana komî û tekekesî yê ku di bone û şehiyên civakî de têne kirin cihê dibin. Belkî govenda din e cure cure ne. Meselen kerê boz heye, meselen wek govenda heye, meselen em bên reqsa dayikê tenê heye bi cil û bi xeftanê xwe ew dike. Ji bo parastina vê mîrasa çandî ku yek ji dewlemendiya herî girîng ya Kurdan e, Rêveberiya li Navenda Baqî Xudo ya Çand û Hunerê dest bi projeyeke şopandin û belgekirina tevgera dîlana folklorî yên Kurdî kiriye. Jî wekî çand, wekî govendgerekî kevn mesela ev va tiştana wek çîrok jî ji îsanê mezin pirs dikin. Em bên ev govendê me kevn çi rengî bûn, cil û bergê wê çi reng çi rengî bûn, him jin him hevalê mêr. Elî dibêje ku ew niha xebatekê didomînin ku bingeha wan govend û dîlanan werin parastin. Niha jî em me hedefek dayî pêş xwe, em dixwazin ev govendê kevin, çîrokê wê ji Kurda çî bûye, kî zane niha em topûna wê çi dikin, em kê bikin belge ji civaka Kurdan re. Di heman demê de Rîmaf jî diyar dike ku dîlan ji bo wê awayekî wetadayîna jiyanê ye û hêviyên xwe tîne ziman ku ew ê xwe hîna pêş ve bixe û di siberojê de bibe pisporeke çand û govendên kurdî û bibe alîkar ku ew dîlanên rengîn ku ji bav û kalan mane di nav nifşên nû de tim zindî bimînin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî. Belê bîner hêja li vir em digihin dawiya heftreng ya vê heftê ta careke din her şad û bextewer bin.